سرکردەیەکی کوردێ سووریە ئیرۆ تەکەس کرد کۆ ئەمریکا ji Sûriyê dernakeve di deman hade û Tirkiye jî diyar e razîbûn derbarê dûrxistina matirsiya PYD ji sînorê wê bi Sûriyê re wergirtiye. Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got ew bawer e Amerîka ji Sûriyê dernakeve di deman hade ji xwe bingeha xwe ya leşkerî li Iraqê de bihêztir dike ji bo rûbirûbûna Îranê di Iraqê de bike. Herwiha derbarê Tirkiye û PYD de jî Beşar Emîn got diyar e Tirkiye razîkirinek bi dest ve aniye ji bo dûrxistina matirsiya PYD li ser sînorê wê bi Tirkiye re û ji bo çaranivîsa herêma aram û çend sînaryo hene mîna derbasbûna hêzên navdewletî û derbasbûna Tirkiye yan jî parastina deverê ji aliyê hevpeymaniya navdewletî ve û avakirina navçeyeke dijî firîn û avakirina hêzek ji pêkhateyên deverê wekû Kurd û Ereb û Siryan û yên din. Serkirdeyê partiyê got pêşhateyên giring li deverê hene û gelekî zehmet e sînaryoya Efrînê li herêma Rojhilatê Çemê Firatê dubare bibe. Beşar Emîn derbarê rola Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got divê enekesê roleke nerênî di qunexa bê ya deverê de bibîne û bi taybetî piştî avakirina navçeyeka aram û metirsî ji deverê dûr bixe. Derbarê sozên PYD dide tevgera Kurdî ku ofîsên wan careke din veke. Beşar Emîn dazanî ku pirsa me ne pirsa vekirina ofîs û vekirina wan bi tenê ye qasî ku pirs girêdayî fakterên baweriyê ye û biryarên nerewa yên ku PYD derheqê miletê Kurd û tevgera siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriyê derdixe û kiryaran li dijî wan encam dide.